Bermaykên xwenîşandana Qedişê ji verêja qehr û xemê çendîn sala ye ku xelkê wê daxwaz kiriye xizmetguzariyên seretayî bo bihêne cêbecêkirin. Mistefa Ezîz Serokê Encûmenê Qedişê ew dibêjît, Cudahî û nedadperweriya hikûmetê gencêt me înayne ser cadê û hêviye bihête razvekirin berî dubare vegerine xwenîşandanan. Xwedê em daxwazê dikin em ku carek dî ew van cihêla han nedene ser şarê ev cihêlên me em komelgeha Qedişê komelgeheke nav û dengê tu yê çûn ku pêkve jiyan e. Em teqrîben 43 gunda pêk tên em hemû yekî birê têkîn. Edî dihî du sê hezar mirov hane ser vî şarê bes elhamdulillah çi bişkîle nebûn bû jî çi bişkîle nebûn. Çunku hemî mirovê têkin îhtiramê lê ku dikirin. İnşallah em tê barê dane ku hikmetê hatiye ser xet û inşallah dê çêketin. Dubare nabe nebe ev şûl. Em daxwaz ji hikûmetê dikin ku harîkar bin û dîv dengê me û dîv gaziya me bên ku ev tişte dubare nebin. Gencêt Qedişê di amade ne hemî rêkên aştî û medenî bigirne ber bo bi destveînana mafêt komelgeha xwe. Me peyama xwe gihand çi bi rêkên silmî û hikmetê û ser astê başûr xelkê xirê zanî ka daxwaziyêt me çi ne. Em hez kin tapan û kat saha hikmetê de bihên van daxwaziyêt xelkî cêbecê kene ew yek. Ya duyê jî heke cêbecê nekirin em bêdeng nabin. Her çi rêk û wesîleka silmî heye bo çareserkirina arîşêt me xelk henasewan ya kurd bûy dê mihawilê kin. Xelkê me erdê çandinê heye, bila rêk pê bihête dan xaniya çêkin. Û xelk yê zêde bûy ne wekî cara ye pênc xêzan di xaniyekê ve bijîn. Eve jî xem û daxwaziya Mamê Cemal Qedişî ne. Em dixwazin ji hikûmetê bikin rêkê bidenê, ne ji belkî salê 50 û 40 ye 10 reîs aîle di xurfekê ve bin. Herêkê herêk îhtîmala malê pênc jin in li wêre ve yê di xaniyekê ve. Rêkê bidenê bi xwe ava ke dice çi bikete mezraa çi bikete xanî bi xwe ava ke. Her wesa me mixbera heyl mixberiya tijî bûye ku Cihê du neferê dî maye an ne, em hez kin hikûmet erdekî destnîşan ket bo miriyê di vê komelgehê. Komelgeha Qediş dikevîte ser navçedariya Sersink li sinûrê qeza Amêdiyê. Ji 43 gundan pêk dihêt û 15,000 kes tê de dijîn û bi mezintirîn komelgeh li ser astê Amêdiyê dihête danan. Li gor gotina Qedişiya, ferq û cudahiya komelgeha wan hember nahiye û komelgehên dî ji layê hikûmetê ve ew înayîne ser cadê. Ew dixwazin cudahî û ciyakarî di xizmetguzariyan de nemînît. Emmar Ezîz, Var Mîdya, Komelgeha Qediş.